Biçim cem Vîvyan Fettah li Kobanê li malekê ye. Vîvyan dem baş dixwazim bizanibim tu li kîjan malê û li wê derê çi heye çi tune ye. Xelk çawa fitara xwe vedike Vîvyan? Ez niha li bajarê Kobanê me. Li vê deverê wekû min nas kir îsal xelkên bajarê Kobanê beramber salên derbasbûyî zêdetir rojî digirin. Niha li vê deverê jî ez li malekê min xwe amade kirine, xwe hazir kirine li bende meleye ban bidin heya ku rojiya xwe bişkînin, biftirin. Em ê nas bikin ka xwarinê yanî navdartirîn xwarinên Kobanê çi ye. Li vê deverê xatûna malê li tenîşt min e. Eyşê Xan, spas ku te mêvandariya me kir. Ez dixwazim ji te bizanibim, xwarinê herî navdar li Kobanê çi ne? Xwarinê me herî navdar Kobanê de havînê em bê becanlî ne û em bêjin sarme ne. Rojî ye tu zanî xwarin ji di ber re heye û vexwarin ji di ber re heye û ew wextê zivistan bê jî çiyê me goşte merûf in. Havînê jî becanlî me bi deng in. Niha te îro çi çêkiriye? Ev çi nin? Erê avaya min çêkiriye becanlî ye. Û va jî sarme ne, sarme tenê ne. Û şorba nîskê ye û zelete ye, şte xurme ne, temirhindî, sûs e, va fitara me ye. Tu bi rojî ye? Erê ez bi rojî me wela hîro em 22 ro rojî xwe digirine. Pêşiya rojiyê jî me xweş bû, honik bû. Lê her ku çû kete germê. Germ çêbû, zor çêbû, zehmetî çêbû. Lê em ji ber Rebê xwe sebir kine, rojê xwe bigirim serî bikine. Li Kobanê bi giştî îsal rojî çawa bû? Yanî xelkê wek min bihîst xelkê bêtir digirt îsal? Welle rojiya hîsal û salê berê jî û rojiyê me her ku darê rojê me pir dibe û zarê me gî digirin û hûrê me jî digirin, girê me jî digirin. Elhamdullah. Niha Li wê deverê wê yanî tev dide wê taskê bala min kişand eger kamîremanê min teswîr bike ême em li Qamişlo jêr dibêjin meyir hûn çi jêr dibêjin? Em dibê şorbe. Şorbê dan. Erê şorba dan ew ya. Çilo çêdibe wek şêwazê ê Qamişlo û Cezîrê ye? Ew wela em li Zeadetê Kobanê em danê xwe dikelînin û em şorba xwe mastê xwe jî dikine tencikê û em mastê xwe em dibên em diawînin bi kevçikî li hev dixin û danê xwe berre ser din dikelê û em datînin. Belê. Tu yanî heya rojiya bê hêviyê te çi ne? Tu dixwaze çi guhertinek çê bibe heya rojiya bê? Wela heya rojiya bê ez dixwazim welat hîn ji vî çêtir bibe û ji vî xweştir bibe û hêviya min e pir e pê jî ku ew koçberê me derva û Ewropa û Tirkiyê û Xerbê jî rojiya din gil cem me hazir be û me re ser fitara bê. Cilê te gelekî bala min kişand. Cilê te gelekî xweşik in. Ev yanî tê çi wateyê, çi wateya van cilan? Va cilana em bêjin çanda me kurdî ye. Cilê diya me ne, ê pîrka me ne û edet û texlîta me Kobanê ye, em cilê xwe li xwe dikin. Çima jinên Kobanê timî serê xwe girê didin? Em serê xwe girê didin yanî em xwe bêle dikin ku bira me ji Kobanê bin. Û bedew bin. Bedew bin. Gelekî spas. Dilbixwîn yanî bi vî awayî niha endamên vê malbatê li dora sifiyê rûniştine li bendenin yanî dibe ku deh deqê din Mela ban bike êdî xelk rojiya xwe bişkînin û biftirin. Ji bilî îro jî heşt roj hîna ji rojiyê re mane. Vivian gelekî spas. Bêguman hevalên min li vê derê li stûdyo piranî wan bi rojî ne birçîne jî çavê wan li sarme û dolman ketin kêfa wan gelekî hat. Bixwe zêde nexwe wê ji te re zerara wê hebe lê cilê Kobanî ew ê din jî hene şe'r hene xeftanekin bervanekin siqmene gelek tiştê din yên ciwan jî hene spas û silav bike wê malbatê gelekî spas Vîvyan Fettah ji Kobanî.